Den baş 2020 لسر هر کسی لسر هر تشتی لسر هر پیشه‌ای که باندوره که گله خراب کرد بگو من زیاده تر جل لسر موزیسین اجل مردین جوان موزیسین که کرونا تاثیر زیاده لکریه لی جه قاسی مسقاله کی جی تشتی کی جی نبریه نج انرژیاوی نج موتیواسیوناوی نجش کیفاوی یاسین Türkiye Kürt. Başnavavi Türkiye lefka Kürt. Yasin çima Türk aynen. Bu xodê min dixwaz Kurd ba. Ji ber ku demagez derbasî başûr dibûm, roşhilat dibûm, gelek rexnel me de hat kirin. Nana merak rexnel rexnel hat dibû çima yani tu Kurd tu Kurdî distirê tu Kurdî lê dixê tu cul bergê te Kurdî çima Türk. Ne ev nexwestina min bû ji ber ku min zanî geh xwan min lîsansa bilin kir hemû der digotin Gazî Yasîn Türk filan konserê Yasîn Türk ez mecbûr bûm paşnavê me fermî çiba bi wê bihata gotin ji ber ku diwarê fermî din xebat kir. Kek Yasin tuş Qerej dağı. Qerej dağı tu zanî di dîroka me Kurda da ji bo müzîka Kurdiya ke neşopî jî kirin gel lewra ew destana me navdar devrê şeevdî devrê şu adil wer derbas bûye. Derdora gundê me derbas bûye. Ez bixwe ana goristana devrê şeevdî jî teqrîben 15 kilometre. Gundê Etşanê. Etşanê, girê Etşanê ha. Girê Etşanê. Ez çûm ser wê jî. باشه یاسین هندک خوشه هنجی بلوروانه یعنی خواده هم جورد دای هنج ورد دای هنج ورد دای آیه بجی مره کردی شد یاسین اشتر رجعت کن بوی چی بلوره کی تایبت دسته ده ev bilûr li vê axê tu ji xwe dizane li menteqeyê Kurdê dijî Ermenî pir bû bi bav û kalam hev rijiyan ev jî di 1906 de hostayê nişo ew li Amedê ji dayîk bûye ev çêkirina wî Hosteki Ermeni evi bilûr ne çabuk destxist ev 84 sal temenê ve 84 sal 84 sal ew dem ve nav bilûr hat ahrî ciwan ez bêjim yek jê ev e dema ku nişo çê dike ji ber ku ew kesek ji şivanek jê çê dike muxtar bû ka kerem ke dixwazim ji te ew qasî 40 saniyekî weke ew solo tenê bilûr ji meqamê aliyên me yê şivana wî ew bilûr ji xwe qedîmî ye kevne Belê. kevnarî em ê mewalek kevnarî ez kerem serçap وەکە جوانێکی کوردی موزیکشەن دەدی بە حەزەرە بەرهەمین کوردی دەرتێنێ دشمن هەفت و نابەرۆکێ وانڤاڵێ ji bo sala 2021 çi peyamê telwan hene bira çi bikin ku bigîjin asta te yan jî berhemên bi kalê te di cih de xweş çê bikin xwe de beriya her tişî ji bo seranserê cîhanê ez tenduristiyek xweş dixwazim ev nexweşî ji nav gelderê lê li Bakur hebekê xizmeta çanda Kurdî Bekle beykirin ez bêjim gelekê me hêviya min ew ku alî çanda Kurdî de em bêjin müzik bi edebiyat bi folklorî bi şanogerî bi va şana xebat çê bibe tenê me zevîndarê çanda Kurdî min zimanê Kurdî min hêvîdarim wek her milletê em jî çanda xwe bi dilekî azad û hawakî serbest em bikarbînin û ji kesên wek wer em va tişa bijenîn İnşallah em jî wê hêvî dikin nexwe em bername xwe ew bikin bi weymalîn û em bixemilînin ser her dişavin ew kilamekî gelekî xweş e çîrok wextê me tune yanî ku em meriv dikeve nav çîroka weymalîn û em ê biçin 100 sal berê şerê aşîtayê kuştin û bûkê serbixêdî yek ku di mal de mane em weymalîn û şte guhdar bikin ser her dişavin û di dawiyê de em ê xatirê xwe bixwazin bi van fikr û remanên kek Yasîniyê xweş
ويمالي نوزي جاب ضبيدني الململ ضبيدني بنتي مالي واكا وكبار تجويدا سرت بشدا زرعة ولي المرمل زرعة ولي ويلاديني مقوزن هذا تنزانم دبم هاوي دبم هاوي دمم هاوي Bravo.